Ez du heyva li destê wan de bûm. Ez sê heyva heşt roje. Ez çar heyva û hinekî li destê wan de ez mam. Şela Xwedê heqê me jî şê be. Wextê nûbera DAIŞ hatî keta Mûsil de û Tilehfer de hatin ser gundên me Êzidiya jî de girtin. Ser Girzerik de berî girtin gundên me Êzidiya. Di ser Girzerik de girtîn her dîsa girtî Êzidiya hat danekî ew hebe qewet li ba Êzidiya hebe şer kirin. Piştî qewet nemayî wan jî mecbûr bûn baz din wan jî baz da. Bû danê esir ma got em ê baz dene. Em çûn em gihane seytera bera Mifriqê Herdan. El wê derê DAIŞ li pêşiya me girt. Ne DAIŞê heqîqî bû, cînar û ewê di me bûn. Wan em zeft kirin û dû re heta DAIŞê heqîqî hat, no DAIŞ em girtin. Sinûnê em girtin yanî weke van yanî ne DAIŞê heqîqî bû wan ereba wan heta em heciz kirin û piştî hingê DAIŞê heqîqî hatin him birine Sûriye. Derûdorê me heme ereb bûn yanî ji wan nedihat yanî berî DAIŞ bê ji wan nedihat tiştekî bikin piştî DAIŞ hatî ew jî bi wan re rabûn. Hişke min xwe nas kiriye ta niha em û li nêv yek de bûn. Hemû dora me bû seka ne nêv me de keçikên me têzê diya birin û ewê de em di sê sala hemû bayek cînarê de wan li ser serê me kir. Û hîn teslîmê dehşê kirin. A me bere zilam bab û birayê min û bereyt xalê min û mamê min çend heme danî nişteran pêla û em qêç û jin birin. Ew wêzîtî girtî hemû li wir gihandine yek, hemû li wir gihandine yek. Wextê gihandine yek yekî DAIŞ gote min got rabe. Min gote bavê xwe min got ez bi erebî nizanim min got çi dibêje min. Got dibêje te rabe. Were were xwe da ber gote bavê min got şş bi qehir gotê got tu nepeyivî got ez te kujim. Go yanî niha em êzidî go hûn kafir in e go yanî tiştik nîne hûn pê pes yanî perisin. Yanî go Xwedê nayê waye. Ma go belê em jî bi Xwedê yanî perisin go ne go hûn bi hinekî diperisin. Wekî dî tadayînan ku bi misilman. Belê. Yanî ew mudaxele li we dikirin ku illa Quranê bixwîne wan. A. Heta nedikirin ya însan hefid ke ji wê Quranê. Te bi xwe jî kiriye. Mecbûr bû. Ya ya kuştin bû ya hefidkirin bû. Bes ba ê aqilê ser dînê wî bê û dilê wî safî be yanî çi tiştî hefid ke yanî her naxeta. Her can hatin keçikeke spehîba di doyî spehîba neşinî yek der tanîn û birin. Yanî koster tişî dikin û dibirin. Me zanî çi bi sêrî dikin yanî me zanî keçikan ji çi re dibirin. Me zanî wê çi bi serê me keçika kirin yanî. Yanî ji neh salî bigire heta nekî 20 salî ba wan ferq nebû. Me hemû bi çavê xwe dît. Yanî gelek ew zehmet bû. Yanî çi însan bê xetayê yanî nahemilînê. Yanî me digot em ê xwe kujine destê me nehatin xwe kujin jî nedihêlan. Yanî mecbûr bûn em bikin ke gotbana me çi min mecbûr bû. Heke çi gotbana me min mecbûr bûn em bikin. Yanî dawa namûsê ji we dikirin? Cara berî min baz da ez girtim. Piştî ez girtîm gelek zehmet û ew bere lêdan li min dan û destê min kelemça kirin. Yanî min gelek zehmet dît piştî ez girtîm. Piştî ez girtîm û dîsa wî vêce ez bi tenê beriyan malekê de bûm wextê min baz dayî û ez girtîm. El pişt re ez birima mala xwe de wî ez birima nêv aîlê xwe de. Ez du heyva nêv aîlê wî jî de bûm û saet heştî şêvê min baz da. Daîş dor dor berkim sihî Daîş li meqerî hebû ew ê min balê li mal meqer de nivistin hinek jê wextê wî nivistîn me ji kurma emê xwe re lê da û di dua jî ser qesrê wacib dikirtin min bi aîlê xwe de meşxûl bûn. Û bê pêlava xwe yê ser taqê hewşê re min xwe avîte hewşa cînarê wan. Xwe ji hewşa cînarê wan min xwe avîte bêje şarayê. Û min xwe di malekê kir. Malê ez derê xistim ez qebûl nekirim. Bawer bike saet yazdehê şêvê min ji meqerê DAIŞ derketin. Hetanekî saet heftê sibehê dîmen dekin meşiyan ez û keçika dî min xwe ayî silvira bi xwe dişe em hemû nêv herî û avê de bûn. Ez çûm dî seferekî di jî min baz da. Wextê min baz dayî min du terem pêle li ber derekî dîtin min xwe ser teqê hewşê re avîte wê de. Wextê min avîtî min xwe avîte hewşê min got ez li bextê we min xweyî kin. Gotina min ta Êzidî ye, min got ez a Êzidî me bes hûn min destê DAIŞ nekin û ez digirîm. Gotin na min te destê DAIŞ nakin. Min newêra min jê bawer nakir. Ew pênc zilam bûn. Min tirsa dîsa min dene DAIŞ. Êkî jê got na bi ta Osmala got min te destê DAIŞ nakin. Min bawer kir. Ma got dîtî, ma gote kur ma em ê xwe min kure bên got dî li filan derê re werin û bikevine newalî de min bi çale bikê. Erd hemû herî bû û kûçik li me reyîn ma got niha kûçika me hesî. Daîş layî tê dixwe vê xistin me xwe li ber dare re vêşand. Tanekê dîsayê Daîş çûne ser qesrê wan cibit girtin tanekî sekinî min bi çalepkê ketine newalî de. Tim ketîne newalî de me baz. Piştî wê cebha wîka ereba bi teksîkê ez çûma Kerkûk û ji Kerkûk êkî êzidî hate pêşiya me ez birima asayîşa Erbîlê. Saet heftî sibehê nûm gihane serê çiyê. Kî çiya bî? Çiyayê Şingal. Swêdê jî pê erebayî nanî. Na em bi teyarê anîne Kurdistan mayîne Dêrewûnê me tarê teyar pêşmerga mayîne wê derê. Ji Erbîlê ez neçûma malê. Heta min libsê xwe jî dananî min got ez berî çim ba Babê Şêx. Ez çûma ba Babê Şêx min got yanî hûn min qebûl dikin qebûl kin, hûn min qebûl nakin yanî em qîçî dê Êzidîya wiha keftine destê wan de wiha kirine. Yanî wextê me hatî dîsa xwe mohr kirî, dîsa bûna keberî. Got babo ta weka qîça min î bere. Ew hate serê min û got ji evro paş yanî got bêje qedrê te ji qîçên me yê di bêtir e jî diba me. Ez qebûl kirim û. Tê zêde em helal kirîm gelekî mirtah bû. Yanî wextê gotin tiştek bi ser wan nîne û yanî hûn di weke berî ne yanî gelekî mirtah bû. Xwişkê min destê wan de ne. Dak, bab, ez dibêjim niha vê cî halê wan jê min jî bi zehmetir e. Ji vê ke gelek tevkîr e. Yani ma ke niha bes haka vê xisîrê ji destê wan deranî bana ma ku hil tiştekî dî nedikir. Yani niha ez zanim xwişka min a kiçikok ji daka min qut kirîne. Ez zanim çawa ser tehdel min kirîne, ez zanim tehdel wê jî dikim. Xwişka min di emrê 10 sal bûn ji daka min qut kirîne. Yani keçikê heft salî jê qut dikirine ji daka dan û wextî sabit kirin. Yanî qeher û kulên me û tevkîrên me ji emrê me bêtir ne. Min mir nedixwest min navê tiştak û bavê xwe, xwişk û birayê xwe yanî dûr bikevim. Bes çawa bikim ne bi destê min. Û heta ez a sax im bêje ez emelê xwe ji Xwedê qut nakim. Ez dîm çavê min di rêya rojekê vegere. Emelê me bi Xwedê ya rojekê me vegere.